Silav û rêz. Evrûke gel kak Xalibî ez axiftim, Doktor Xalib ew ê parlamentarê berê yê Bexda. Em ser mûçeyê û Teyib Samî axiftin. Gotî tiştekî gelekî xweş heye ez bi te bêjim. Gotî min Teyib Samî dît, gotî min got ev çi babet bû te ser lîstê ser hinardina mûçê fermanbera îmza nekirî tu çûye hecê. Gotî gelek kirekelî gotî gote min Tiştekê seyr e, ez a birî me hecê û ez ev sala me eslen neçûme hecê. Gotî ez a li mala xwe rûniştî me û ev tiştê li mîdya herêmê belave bî rastî bû nîne. Min îmza nekirî ne ku ez çûme hecê, ez neçûme hecê ez a li mal bes ew dizanin ku me ji ber çi îmza nekiriye. Dêr ez hez dikim bi havêjim yanî partî makîna partî ya îlamî ya ragihandinê her heyam heyam dê derewekê kete di nav bazarî de do xelkê pê ve mijîr ket. Dabkete egerê hindê ku Bexda meaşî navireke yan mûçe navireke. Hevalan meaş nahêt. Hikûmeta herêmê budca 2025 hemiya daye hikûmeta Bexda budcê 25 hemiya daye hikûmeta herêmê û êdî çi pare dî navireket. Eve yê muhawile dikin meaşekî yan du meaşa bi deyn wergirin. Heta dîmayika salê da wezع nepeqît ji destê wan derkevît. Yani Bexda jî zanît hemî parê verekîn û hikûmeta herêmê jî zanît hemî parê wergirtî. Eva nûke tê tekinê tenat bi hindê ku meaşekî yan duwa heta dîmayika salê wergirtî û xelkê pê bêdeng ket da careka dî mîzaniya 2026ê bihêt. Bes wê ji bizaniya 26ê jî bihêt û ya 2003ê jî bihêt eva dê hemiyê noqûken û berzeken. Vêca Ez her dibêjim, bêdengî hewa diyar e hîn zengîn in, hewa mihtacî meaşê nîne û hewa meaş nebêt eger di ax bin. Min gelek cara gotî tu ajalekî xanê ne dê dê hewariya ve te dê bizavekê ket ku tisek dest bikevît. Bes ya tu wisa ê bêdeng û meaş te ne û eve 63 roj e diyar e Tu ne mihtacî wî meaşî. Vêca Mesûd Barzanî tu bi kurê xwe ve paj û deşte xelkê razî ye. Wisa diyar e ev xelkê razî ye.